and he's a young man. He's young and he's handsome, which I don't like. او جوانا شکل خوش و کارکی به همپا انجام داده اویش بو دمک درێژ د پۆستا خۆ de bimîne. Ev û gelek din wekî beşek jê pesendana Trump û berpirsên Amerîkayê ne ji bo Elî Zeydî di nav koşka spî de. Serokê Amerîkayê Donald Trump piştgiriya xwe ya ser erkmayîna Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî bi van gotinan alî ziman. Wan di demeke pir Kurde karekî bêhempa encam dane û serkirdayekî wan ê mezin heye. Ez wiha bawer dikim ku ew ê ji bo demeke dirêj di posta xwe de bimîne. Ez pir kêfxweşim ku tu li virî di koşka spî de ew mêrekî ciwan e. Ciwan û şikilxweş e ku ev yek bi dilê min nabe. Ez pê kêfxweş nabim. Mijarên serekeya civîna Serokwezîrê Iraqê li ser bêçekkirina komên çekdar û veberanîna fîrmayên Amerîkayê li Iraqê ye. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî dibêje ku digel derketina hêzên Amerîka û hevpeymaniyan ji Iraqê divê hemû komên çekdar çekên xwe deynin. Ev serdan newekî serdanîn dine. Ev serdan ji bo ragihandina têkiliyên aboriyên navbera me ye. Di sihê Îlonê de hêzên Amerîkayî ji Iraqê derdikevin û fîrmayên Amerîkayî tên Iraqê. Amerîka herdem hevpara me ya aborî ye, ne tenê hevpeymaneke serbazî ye. Donald Trump dibêje ku têkiliyên wan digel Iraqê xurtin, êdî pêdiviya wan bi hebûna serbazî tune ye. Hemû fîrmayên hilberandina petrolê diçin Iraqê û petrolê ji wir dertînin. Ez bawer nakim ku êdî pêdiviya me bi hêzên serbazî li Iraqê hebe. Têkiliyên me digel Iraqê xurt û berfirhin. Niha fîrmayên hilberandina petrolê diçin Iraqê û em li wir karê hevbeş dikin. Pêdiviya me bi hebûna serbazî li wir nabe. Lê em li wirin ji bo parastina wan. Her çend em bawer nakin ku pêdivî bi wê yekê hebe. Di berdewamiya serdana xwe de Elî Zeydî digel Wezîrê Parastinê Pete Hegseth yê Amerîkayê peyivî. Wezîrê Parastinê Amerîkayê got ku ji bo çespandina têkiliyên wan digel Iraqê, divê hikûmeta wî welatî çekên mîlîşên nêzîkê Îranê ji dest wan derxe ku wan zêdeyî 600 êrîş birin ser hêzên Amerîkayê. Amerîka dixwaze hilberandina li Iraqê bike da ku dawiyê li ser destiya Îranê 1 milyaran dolar bîne. Yên ku Îran bêriya tevlîkirina petrola xwe bi petrola Iraqê re bi dest dixe. Li beramberî vê yekê, Iraq dixwaze ji bo rûbirûbûna qîranên xwe hilberandina petrolê zêde bike. Lê ev yek jî bê fîrmayên Amerîkayê naykirin. Niha Bexda Washington dixwazin bi derketina hêzên hevpeymaniyan ji Iraqê bahaneya komên çekdar bibirin û bi tevahî dawiyê li ser destiya Îranê ya li Iraqê bînin.